Navê min Bêrtan e. Em jî wek şervanên YPJ'ê cihê xwe di cebhe de digirin. Her çiqas dijmin bixwazibe bi êrîşên xwe taybet ku her roj bi roj bi teknîkê dixwaze vê berxwedaniyê bişkîne û êrîşê Rojavayê Kurdistanê bike. Ev destkeftiyên ku bi salan e têne parastin û roj bi roj her ku diçe zêdetir dibe. Her ku dijmin bixwazibe vêya binpê bike û dagir bike, em jî wek şervanên YPJ'ê erka me ye ku em îro vê axê biparêzin ku bi hezaran şehîd li vê derê hatin danîn û bi hezaran kes di vê axê de ked dane. Em jî wek şervanên YPJ'ê ku vê axê biparêzin, em îro cihê xwe di cebhe de digirin. Her çiqas dijmin bixwazibe îradeya me bişkîne û bixwazibe van destkeftiyan binpê bike, em ê tu carî rê nedin van êrîşên dagirkeran. Her çiqas bikaribe bi hêza xwe ya teknîkî û bi teknolojiya heyî xwe xurt bike, lê ev îradeya heyî û bi hêza gelê me ya ku roj bi roj destekê dide me, ev dijmin wê nikaribe yanî derbasî vê axê jî bibe, wê nikaribe Desthilatdariya xwe jî û her dagirkeriya ku dixwaze bike wê nikaribe bike. Çawa ku wek Avestayan, wek Arînan û bi hezaran hevalê şehîd ku li hember dagirkeriyê bûn bûn mertal û canê xwe feda kirin. Çawa ku dijmin îro bi heval Amara jî xwest bi xwest vê hêzê bişkîne lê hêza jin ya ku tu carî nayê şikandin. Em ê tu carî nehêlin ku ev hêza me bişkê û roj bi roj em ê vê hêza xwe xurt bikin û bikaribin îradeya xwe mezin bikin û tu carî nehêlin ku dijmin vê axê derbas bike. Çawa ku Avesta li hember dijmin bû bû sembola berxwedaniyê, em jî wek şervanên YPJ'ê erka xwe her roj bi roj em ê bi cî bînin û bikaribin vê axê biparêzin. Ez bêm di nav cephê de Di nav şer de mirov hîn zêdetir dijminê xwe nas dike, hîn zêdetir dikeve ferqa dijminê xwe. Rastî jî mirov dibîne dijminekî çiqas xwînmij û hovane heye. Em bi hêza xwe, bi îradeyê xwe wek jin rastî jî em ya tiştê Erdogan, zîhniyeta Erdogan vala derdixin. Ev hîn zêdetir hêz dide me, moral dide me û em dixwazin hîn zêdetir gelê xwe biparêzin. Banga ciwanên Kurd jî dikin rastî. Ji ber ku ev şer ne şerê ser Kurda tenê ye, şerê cîhanî ya giştî ye. Erdogan bi ziraftiya dixwaze destpêk ya Kurda pişta gelê cîhanê giştî bixe bi denetîma xwe de. Rastî jî em jî dixwazin ew bi xwe jî da tevlî berxwedana rûmetê bibin. Ji ber ku vala vala nav lê lê nekirine berxwedana rûmetê, ev rûmetek e ji bo me û serkeftin ji me tê xwestin. Serkeftin ya me.